پۆدکێستە خۆبوونێ گۆتار دکن لەسەر پلاتفۆرمên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Sila godarên podcasta xwebûnê ez Zeynel Bulut bi bernameyek tinem pêşberî we ne. Divê bernameya xwe de em ê darbeya dozê îlonê ya leşkerî ya ku pêk hatiye di salên heştê de em ê wê binirxînin. Bi hevserokê Komeleya Heftê Heştan Birêz Hüseyin Barış dest pêke de merheba ji we re. Merhaba serçava. Niha di sala 1980 de darbeyek leşkerî pêşket. Di wê darbeya leşkerî de gelek êş û jan hatin kişandin. Gelek bandorên mezin li ser civakê çêbû. Yani darbeya leşkerî ya heştê çawa pêşket? Sedema wê çi bû? Beriya wê çi hebû? Çi geşedan hebû? Bixwara çi Godarvanê we teve birêzdarî selav dikim. Niha wekî tedî em teve vê nazanin lê tedî zanebûna got tiştîyan vî tiştî zanin jî dîsa em hinekî jê dersê dernaxin yani sû dernaxin. Ji dema Osmanliya bigire heta weke roja îro duwazdehê Êdûnê bingehê wêna bêçawa ew entrîqê got dane çêkirin û seray lîskê serayê dane kirin. Ev lîskê hene her tim hundirê vê sistemê de hevê pergelê de ye. Çima heye? Ji ber ki 1952 piştî ku tevlî NATO bû yani bu endamekî NATO bi taybetî evana ji xwe re êdî vê dawiyê bikar yani ser 12 Eylûlê ez bêjim. Ama beriya wêna pirsgirêkî ku hatin jiyan kirin di derekî weke mêbêjin hem dema Osmanliya dawî de û hem jî di dema komara nû de destpêka wêna bigire heta ki em bêjin ki dema 12 Eylûlê. 1980 ve dva merhala de tiştê ku hatin kirin hatin çêkirin ev pergala hana di nava xwe de ki hêzekî tarî esasen ê gotedî dê meşandin her timaya. Ji qetliyama Ermeniya bigire heta weke roja îro çend qetliyam hatine derbas kirin ve divê komarê de hatine derbas kirin. Başa wekî ku ev derbasbûyê wêne ha evana bê 12 Eylûnê elbette ki bingehekî wê çêkirin heta gotedî 12 Eylûnê dan çêkirin. Ji ber vê ez dixwazim vê bêjim 12 Eylûnê beriya wêna tedî di Tirkiyeyê hinekî ji 1960 û vir de hinekî ew hereketê şoreçgerî ki tedî taybetî ciwanê Ewropa hereketekî Ewropayê şoreçgerî dayê destsekirin pêşverûtî yani divê bi navê pêşverûtî de bi taybetî jî piştî desthilatdariya bi navê Sovyetler Birlîği de Rusya hatî çêkirin îro împaratorîkî farklı ya ew tişkî diye. Wê demê ew hewa wêna li Ewropa jî xist hereketê ciwana hewa wêna li Tirkiye Kurdistanê jî xist. Wê demê jî wekî got me bala xwediyê de di Tirkiye û di Kurdistanê de leptandinê çêbû. Ev leptandina hena xwendeman zêde bûn xwendeman ji gelê Kurd çêbûn. Ev xwendemanê got çêbûn taybetî êgol Ewropa dixwendin tesîriya wa jî hate kirin û ew nûmayîş yanî meş û delxê gotedî li Ewropa ketin bi taybetî derekî weke İtalya weke Fransa weke welatê dîtirê tedî bingehê hevxistin yanî İspanya zanê wehşet û barbariyek li İspanya hate kirin Portekîzê wana ji ber vê sedemê li hemberî wana tedî serhildan digin hebûn. Tesîra wê jî hate kirin. Ji ber vê sedemê hena li Tirkiye jî ev durumê hatine kirin heta mesela bêjin ki di hefteyê de ew hereketê çepgîrî ciwanê Tirk ewana rêxistinekî wayê pir bihêza bû pir fedayî hebû yani. Ama ewana çi kirin navbera heftê û heşteyê de ewana tedî birîn. Weke deniz gezmiş wekî hevalî wîna Mahir Çayan hevalî û grûpê dîtirê jî. Mesela bi daha insan û çaxî tedî tasfîr kir. Ev na jî serokatiya ve tevgerê çepgîr hebû. Di nav wêna de jî ciwanê Kurdekî de tedî dixwendin di üniversite wana dixwendin nasmûnik hate çêkirin vê nasmûnê de jî xwendevanê Kurd bi serê xwe jî rêxistinkirinê xwe dane çêkirin. Bi navê işte pir grûp derketin wekî Dedeqa wekî nizanim berê Dedeqo bû işte 1970 wana şûnde. Ewana tedî hatine birîn piştî wêna vê dîtirê kawa kûk û nizanim çi filan desê özgürlük yolu riya azadî û rizgarî û teqa Kurdistanê ewana jî hate çêkirin. Ên daviya wêna de PKK derkete holê. Ji ber wêna di vira de wekî ku ev tevgerê hatine ew kirin te bivê nevê bingehekî wilo heyecanekê di nava civakê de jî da çêkirin. Sistema îro komarê di nava xwe de ew hêzê veşartî gotidî hey ewana nirxênin yani ta rasta rast Gladio NATO vegirê dayîna. Gladio hakimî ser her tiştî ye. Yani çi endamekî wê hebe di navê de hele taybetî ev Gladio derekî weke Almanya weke Yunanistan weke Tirkiyekî sînorê ew ê de danîbûn Sovyetê de wî çaxî hê bêhtir ser wat çekînîn û hê hêz bû. Ji ber vê yekê nedixwastin gotedî ev
گورنا و تشکیل در که دی راحتی و خراب کنن برجوندی و نجده سواب چی هزی امپریال تبعتی آمریکا و هزی ناتو İşber veda çıkırın, avana dışoğulandın yani. Nava devlet hep khodeji, vata va gunel gayde binat be gladyoro tekli danin tasfiye dikir ama hareket yani. İşte Mustafa Sofi bigire ki hatta Çerkez hatta bigire hatta zanım hareketi dikire kurda mesela meşin harekete şahsayı da ya dersime avana heme u çıkas hareketi dikire go serdan çebuin avana iş tarafı ve rehsne halava nava devlet eda هزي بشارتنا بچاوكي جيت هم درخستن بچاوكي نزانو حزب كونترا درخستن بچاوكي كوك درخستن دمكي يا دا وديغا درخستن دوي بينگه هانا دا افتشتي هانا در كارانين بقوة وانا جاي دست خابت مراجعات غلاديو كرن غلاديو بشكري دا هر تشتي مادي مانوي دوانا فيزيكي تكنيك هر تشتي İşber ve nadvaze elüne tehlike diktiş khora. Kararnama vay bir suçare çela ya aburi haya dama demiral. Aviçahi lazım bu tedi be karanin. Şu tarafı IMF ve ona Dünya Bankası bana tabii tedi pera başı yani. İşber vise deme hana çıkırın avana kırın hecetek. Kırın hece tabii sermaye meyza gotedi dalga ekiyle mazlum vakit geçti be o serdan be ya kırın bekler be her tişte ona her tişi mahrudum yani. De hezi emperyata bu Amerika ve NATO ana yani Avrupa. İşber vise deme hana çıkırın avana rabu edik o kırın kenan evren asası emekli kiribun. Beri hep salı ki gerek emekli bu bana jüve ve hiçtin yani pera arada kadına diyaloğu da o ekibe ki hoda çekirin o edik hatta duazı helüne darbe ki askeri da çekirin ve pençgen aralan. darbe doz İlone kumrot karıp işte hemen demede müdahaleyek le devlet u gelil Türkiye muhacib yani. Elbette ki mesela belki dinamiki gotedi tuş kujanın jbona goj bertaraf bike ew kirne hedef xwara. Kî ne vana? Çepkir şorajgerê Türkên yani. Grubê wana. Wekî dî hareketa Kurd jî ketibû nava hewldanekî de. Mücadelekî demokratik bû yani tişkî wilo şervanî şer mer tune bû yani çatışma falan tune fakat ji bo dohatiya Türkiye û berjewendiyê devletê emperyal bêguman ji war xetera dîtin. Ji xwe re xetera dît. Ji ber ku xetera dîtin zaten de hayata xwe de ve pergala hana ji dema Osmanlî heta Karacayîro tedî qebûlkirinekî civaka Kurd nehatê kirin yani. Her tim kiribê jî şoğlandê daha şoğlandî ji xwe re. Kiriya leşkerek ji xwe re û dê şoğlandin. Weke îro jî aynı tişt dewama. Derî ve naveca ev askerî derbawekî goda hatin çêkirin gereke pelêdarekî nelaptê. Aynı wî tevayê civakê kir. Ser civakê hemûkî kir. Ser parlamentoyê kir, ser bürokrasiya devletê kir, ser saziyê wêne pergalê hemûkî kirin. û milletî civaka gotedî demokrat bûn, sosyal demokrat bûn, rewşenbîr bûn, nivîskar bûn, sanatçı bûn, kî bû yani gotedî hebekî baliyê ronekbîriyê ve eğilima hey avana teve hedefê wê nabûn. Ego muhalefeta sistemê jî bû, ego iktidar jî bûn. Li hemberî vana jî ev derbahata kirin, tedî teve tasfiye kirin yani. Pêş generala her tiş sekina. Darbe doz İlone û heta niha xetek İslamî parêst pêşket îro jî desthilatdariyê yani. Di dema komune mezet bingeha desthilatdariya îro ji doz İlone ve xwe dide xuya kirin. Ji salê heştê ve xwe ji darbeya heştê dide xuya kirin. Gelo ev bingeha desthilatdariya îro ji wê de mêv mirov dikare bi wê jî hatiye avêt. Bingeha wê na di şestî wana da avêt. Hatta 65, 65, 66, 67. İro ev qedriye îro devletê dine meşandin Avdla Gül dava dahil ser avana hemî qedriye wê çek dayın xwendin û dan mezan kir bingehê wê dane çêkirin. İşte ew qedro hazır kirin ki derbe de devrî wa kir yani. Bingehê wê de anîne olê. Wekî newdo bana du mesafekî wilo dama tuwazê elûnê de qedroyê wilo dernakeve kî. İlla bingehê ev keve her tişt wê hemberî ev derkeve newdo. Demek ki bingehekî esasî wî çaxî avêt bûn. Ji bo wê na duê manada Erbakan wana hemû teve navê de bûn. Divê nokta heda swaz vê bêjim. Bingehê wê na erê ew ya de rêşkirina kevira ew bû ama esasî wê na çimentoya wê na duazê Eylûnê dane çêkirin. Duazê Eylûnê jî zaten encamê wê na îro bînî çi ye.
Bandora 12 îlonê herîz de li ser kîja beşa civakê daxuya kirin. Bere duwazdehê dûnê darba wêna gotedî hatî kirin destpêkê zaten ewana çepkir tafandin. Zindana de jî tafandin. Zaten beriya got ev ekîba Esad Oktayî û müdürê wêna Bîro Şenû bêne Amedê ewana sa macî bacîler wana hepsê wêna ew kirin. Yani umameke tecrübe kirin. Hinek jwana tafandin tiş xelas kirin yani ew maneviyetê wê gotedî şoreşgerî di nava hev de parça kirin û gihana noktayekê. Hinek xarîc tabii hinek nava da Filîpîn. Ama esasê wêne wekî guhat nevir baxwaz gotedî vê de jî bikne weke aynî Anadoluyê. Zindana Amedê kirine laboratuwarek xwara ji bo xelaskirina vê gelê hene. Xelaskirin ha imhekirin yani êdî tunekirina wî bû di her tiştê xwe de kesayetiya xwe de bigire ki heta maneviyetê wî ne. Çi hêvî dikirin ev ekîbê henanî zaten dedî xwe fort xwe dan Esad got ez li Qibrîsê rû nizam çawa kirine yani dedî ew ekîbê wê bû zaten. Ewana anî vê de ji bo çi? Ji bo golvê de tedî her tiştî zabt û rabtê şiddetê wilo bike got her kesî teslîm bigire û ev kesê got derketin welatparêzik bê, taraftarek bê, milîtanekî vê örgûtê bê, got serê got derkete dervestin kar bi serê xwe ji civaka xwe rakê wîna teslîm bigire yani. Wî bikte xênava îxanetê de bi rêbazê her tiştî her rêbaz bikaranîye hepsê da. Di hemberî wêna erê zayetê mezin jî dan lê serhildanekî mezin jî hate kirin. Berxwedanekî mezin hate çêkirin. Li dijî darbeya 12. Tabii hemberî darbê û taybetî hemberî pergala gotedî sistema got xwestin binava kirin aksê wêna hê bêhtir kurtbûnekî mezin û coşek moralek motivasyonek hem da civakê hem da tevgera xwe jî. Di vir de tiştekî nabipirsim. Heke tevgera Kurd pekeke derneketana dervê sînor bi vî rengî xwe xurt nekirana berxwedaneke çi li zindana Amedê û çi jî li wekî din ku pêş nexistana mirov dikare vê ji darbeya 12 îlonê serketana yani. Niha nederketin ihtimala xwe parasmana ihtimala xwe parasmana û dindir de jî ev parasna hatiba nekirin tiş netkir. Dîsa ev zayet wî hebane belkî bêhtir bana ama dîsa netxistine wê nokta gotedî dixwestin bigine de armanca got bikine nedîhane wêna. Lê wekî gotedî li derve me bêjin qismek jî wena qedriya derketî derve ê dîtirê jî pêşengî wana tedî vir de bûn. Ew berxwedanê got hat nekirin. Gerekî tedî xweşawtanin, gerekî rojê mirinê, gerekî şerbêjim teke kesî got hatin kirin. Dewlet dibêje ki 47 kes tişkî bûlo fakat nêzîkî 60 tiştek insan hatiye qetil kirin diye. Hatiye jiyana xwe ji dest daye. Di vê nokta hana da ewa insana ki berxwedanekî mezin da çêkirin û tabii Yani az zindana Amedê. erê kes û kesayetî dîtirê jî ego berxwedana îradeyê wana hebûn ewana jî her çi qasî bêdeng bûn di qaîde û quralê got sistemê pê danekirin jî dîsa di ruhê xwe de, di mantiqê xwe de, di mêjiyê xwe de her tiştê xwe de wekî xwe bû yani. Xwe guherandin nekir. Heta hê bêhtir xwe hê zana kir, hê biaqil kir û milekî dîtirê jî îradekî xurt bi xwe re da çêkirin. Piştî derketin şûne ava insana tabii pêşî heştê siya û çara şûne di vir de çi heye tiştê got hatî kirin li vê dirê en bêhtir îradekî xurt derxistine holê ev îrada hana îro tedî صد هزار میلیون انسان در دوره و تفکر هانا کم بی یعنی او کسی که تدی سه بحری وای گودر کتن جندوری زندانه اوانال در دوره و تفکر بونه کم یعنی مثلا جوبوید bir dozik giditir hati zindane de fem kir ki berxwedi yani berxwedana ve mücadele ve tekoşineşkiya tabi ne vedmezlik se bhariwa insana zarokiwa opkod nava ve tafgarana da tafgara demokratik de yani bu da tişeki gotedi ve silah ve falan ve ne yapkarın da mesela demokratik mücadele ki demokratik de. Tu xwaj maqdurê darbeya 12 îlonê ev berxwedana li dijî darbeya 12 îlonê heşmendiya wê ku pêşket wisa binirxîne çi bêj Niha ez çend sal 10 sal az mamedir. 908 Ahmet esmam. Durem sürgünü Amasya kirin. Lê de jî pêncû diro dima falan manım berdanê diye. Divra da tiştê gotedî heyê yani kesekî hindurê vê zindanê de û jî ser. Divra da kesek û xwe parast ew kes te bibêne vê derkete derve dîsa bu wekî mirov normal jiyanekî demokratîk dameşan. Gorana mantiqê xwe. û li qasî zanebûna xwe tevdî kir. Qismek ji wan jî hinekî xwe dûr xistin.
تدی سیستم تبی نوی بار دیالوگ اوجی دینن تکی علاقاتی واچه دبین مالباتی واچه دبین دردوری واچه دبین اوانا جی هن قسم جوانا جی دور کتن yani hatta belki ziverin anti ko yani tersi ko kujan vur mesela sadece ne pek le demledi tireda kase gote di biryara xo be bahariya xo be habuna xo u kasaytiya xo u zaman xo çanda xo örf adet xo gelenek xo meji ki xo gote di cudayai le bahariya pi hati okir hatta naci sağ beji 8 saz kirbeji disen ver yedi meşe yani ve ama hatiye teşkilandın, hatiye belki de cara, belki bir cara keti zindanı berdan eşi. Bedeli ve yani bedeli ve ne haya. İcberi bir sedemi, ambejin valla durumu ki öyle peşketin avena iro ev tevgera hanan ne sadece Bakure Kurdistan irada kadar. Ev tevger edi bu ya her seçer parça umle ditireci dünyaya da iro tevgere ki demokratik meşandın, tevgera demokratik encam evenaci az bavar dikim ihtimalle demdireç bir beji yani vakit gote ev sistema pergala hana şekildeki faşizanla beser ve hareketi. Dediyse ki ev hareket ve ser bikeve. Çünkü asası xwediye ve ahir ve valati ve çanda hana ev gele. Ev gel de xwedi derke ve maz şuara herada va cuane hana şuara jazman hana zaro ke vi geline yani. Jiber bir sedemi peşketin ki mazın ve beçekirin ulusal rojlatan ve az bavar dikim konfederasyon ki mazın ve kevi ve beçekirin peşerojeda evyan ve yani. 41 sal di ser darbeya dozê Lûner derbas dibin. Di 41 salan de ku em bêjin tu bigirî ber çavê xwe roja îro rewşa heyî zext û pêkutiyên dozê Îlonê tundiya dozê Îlonê û ya 2021 em bêjin pergala Kenan Evren û ya îro Serokkomar Erdoğan ku tu bide ber hevdûtê cudahiyek çawa bibîne. Bele az ya peşi ve bejim. Dama Kenan Evren derba askeri kırt dedi magot ya pel nadlavti yani peli dara nadlavti ne veya her tiş askeri bu zapt uratu Avrasyak u tava saziyet sistemi pergale ruhandın yani ne oluyor bu ma tavu parlamento tavu her tiş le ev dediğim zagonek yuvay bingihi anayasa cerbine yani her çık karabuni hatta kirinci duana da hedin tarifat ne girine. Yani darzandı ne bu yani? Yani asker leşkerici bu daha ihtimalle şahıs farklı niyeti ve farklı banajı hakimi ve savcı ve kakçına leşkeri. Gorana kanaati xo belki didan gorana yasa ne kir banajı avana ferdi bu ne hamu. İro Serokkomar deve xod bijid be çe anayasa çe? Anayasa tüne yani zagona bingi kadiye ya. Jiroja gogoti çen saçı 6 saçı bu. 6 sala ditir anayasa tüne ya. Yasanın, kaidenin, kuralının titiştüne. Tabi keyfiyete ka. İro sistemeki pergaleki keyfiyete ser kararnaman mı meşeni kararnama çiya. Gotuna ki Serokkomar xalas yani. Ev jip edenine yani. Naha kes haber ne kapeni. Naha ev 12,000 insan hem milletvekilina, belediye başkanına, endam meclisana hame be milyona denge Civakistan irada Civakistan hame dinduru da kanun gotiye bana kevlendiru. Ne oldu yani? Jiber ve sedemi adbejim avana ditim cirokat devleta komara Türkiye'de tişki ulonine hatta dema Osmaniye de iştine bu. Dema Osmaniye de örf adet nivaha bu, kural nivaha bu, kayda nivaha ama naha avjinina. Ya az tuvaki mini ya da tüney. Halas cebedenina yani nahat am bejin ben am kevne elbijartine. Elbijartin çebi beşi, meze anvet beşim. İro şartı İro. Bu gotedi İro de global sistema de cihan ecel meyzenin tekli alakatı o çab her tarafı rıday çekiren. Elbijartın bekirinci go av Serokkomarti kızın nek yani avadisa sad hazara de cemaata da de tarikata da de sazya da sadat unzanımçı bahazara korumada hezelleşkeri çekirne yani Avrasya veya bir neken. 100,000 خروجی هنه بکچی نظام چند هزار هنه نظام کی چند هزار هنه اوانج bu چه واکرنه yani چه علاقه به دموکراسیه ya چه علاقه به کماریه ya ev tamamıyla sistem pergale ki gotedi zapt orada gorana berjevandi xo da sladari erke xo u milletri ideolojik politik hata xo gotedi duhaze ki be mazne rojlata navi u de şekle ki öyle cumhuriyet yani cumhuriyet İslami gorana sinire xo Osmanlı bir de çekiren ser sinire xo bir de çekiren hatta deste xo tavice navenda Afrika iro
Yani tu dibêje xeteriya niha jiya wê demek qat bi qasî قات بهتره و گرانتره جی یعنی تدی ام نکی از وینا ولو تدی وقت ولو چافتر ساندن نکی بیشم نه ده یا تجربه ما هی جیان yani ama جیان دکن yani ya hafta sal amir منها başa جدما قلت تدي من زاني بو از كردم يعني جوه دم بدس از دفكرم حتى وكرجيم تشكي نادي وكيرو نادي يعني تشي كود بتاع يعني ناهلت باخ يعني ناهل يعني برجالك ناهلت باخ يعني تدقوت نبيجي الهندرو خدها تقد اخذ كده الهندرو خدها جناخوا زاروك خبر ناخوا زاروك تحمكي شفتنا يعني یا پێویست لە هەمبەری vê rewşê li hemberî vê pergalê wek ew civak wek ew gel wek ew siyaseta Kurd wek ew sazî û dezgehên civakî ji bona ku derbazkirina vê pergalê pêwîst e çi bik نها تفجر تكوشينك مازن هي ديمقراطيك يعني تركيا كردستان ده هكي أبي كدين أم مخالفين يعني هنا كي هشمندية كي وهابي ودهشمندية خدا درست بن ده تكلي علاقاتك كي مثلا بواد هذا ديمقراطيك اتفاق بكرن وهذا كي خرد دركبه حوله أبي شاخي أو تشتي ومجوتي احتمالا وكيم ببي يعني احتمال بلكي نبيجي خلانه دجیبه هولاد میدان دجیبه افجواک وید برخواه بده یعنی البته که تکوشینه که مازنجه را گرکا اف تکوشینه هناجی تکوشینه که دموکراتیک نگو به جواک خوتنه به تبعی جواک دندروی ترکیه کردستان دجین بوانا را دنوا تفگره که دنوا تکلو علاقه که خورده رخصن کرده که پر دکورایی ده بکرن دوی اساسی دوکی رخصنک بکرن رخصن کرنک بکرن سرکفته ve muhakkak çebbi. Belê pirsa devê ez jî bikim niha zindana Amedê êş û bedelên gelekî giran îşkenceyên gelekî giran mirovan lê kişan şoreşkeran lê kişan û daxwaza taybetiyên di wê demê de tê dimane ku bive mizek hafizaya ew ê bê parastin ew ê zindana Amedê wek hay komeleya heftê hêşta di vî warî de xebatek we hey yan yani بله نه سر کمر گوگر او در به نوانده کی چنده بری ونا پر اوی ماه چبونه یعنی تدی سرلدانی ما چبونه خباتی ما چبونه هفته هشتم جوی گوتدی به موزیکی حافظه زندان آمده و یا 12 ایلونه تبو هر تشتی وینا به کو نقطه بکی کو تلیا خود دینه اوانا یوردا تشتک هست تاریخ دیروگ که یعنی اجبار ونا جبوی موزه کارو خباتی ما بدومی اما daha tişteki aktif هست بیشن zaten düşen her tarafı divara rastı tınkarı tişki biki الگورانا خو هودانه ویناوی هبن هفته هشت نگوته دی کومالا متنیدر تبایا هفته هشت همه بیک دربه لترکیه کردستان دی kesimi goya hem taraftarı evina evki ulo navendeki çanda çanda yürü gote di deme şandına ya ya çanda çi be nave xarab ki ve ev hafıza murova meje murova heşmendiya murova ve esir bigre yani cepede nina yani meciştine yani meciştine ve çebki avanaj tehlike ki mazın hatare ki mazın ve civaka merhab tebeti ya murovati teberre beni çünkü ev müzehana be çekirin necbu malçava ki dedi Almanya جه گوته دی فرنه گو چکرین هیتلر وانا mesela hafıza ki murabati dane çekirin ya cihaniye lüvedeci ev ve bir hafıza cihani ya ne sadece Kurdistan Türkiye çünkü dünya teve ve böyle bir ziyaret bir kaççıya çoğu aşağı tu barbariyat tekir ve bir nişandan zani icber vena merhaba gerek vudu demezine vakit tire ambej valla ev gotna ha gotiya mardım kevne heyecanı tuşki ve icber ben nina tuşki nina yani حتی شوی توامی در پاکشکرنا و فکر و رمان ما و شربیجم کی خواسته که مچنه جونا گوت شغل راکیه. بله گلک سپاس سین وارش. سلام سپاس. بله گودارن پودکاست خوابونه ام گیشتن دایا و برنامه آخوا مشاره برنامه ما درباره دوست ایلونه و میبانه برنامه ماجی هفسروک کوملا هفته و هشتم حسین وارش بود حتی برنامه کدن به من دخشیده دمش